Ji bo me wele çi Şêx Elî û çi Şêx Ferhad her du layîqî bavê Şêx in. Her du jî karin rêberiya miletê xwe di di wacib di hêla olî de karin rêberiyê bikin. Em li vê dê de weka Meclisa Malên Komelên Êzidî ya li Almanya yanî ya şêwirmendiyê de navenda şêwirmendiyê de gelek malên komelên me tevlî xwestin cenabê Şêx Elî bibê bavê Şêx û hina jî xwestin cenabê Şêx Ferhad tevlî bibê. Ji bo me kê ji wan bibûa bavê Şêx ji bo me me em rêz û em rêz em rêzdar in ji bo wan her doka jî her du aliya jî de. Xemgîniya me ne ku em li dijî cenabê Şêx Elî ne ya jî em li dijî cenabê Şêx Ferhat in. Xemgîniya me xwezî metodê prosesa ku bavê Şêx hatî dan xwezî ne wisa bûa. Di wê dê de wextê danîna bavê Şêx gereka dilê yekî Êzîdî nemîne. Ji ber ku ew mirov bavê hemû Êzîdiya ye. Û xwezî em dibêjin xwezî ev tişt nebûye şuxlê siyasî. Ji ber ku bavê şêx ne tiştekî mirovekî siyasî ye û wacibê wî jî ne yê siyasî ye û siyasetê jî re kar ti karê wî tune ye. Ji ber wê yekê em gelekî xemgîn bûn. Me hêviya ku hemû layanê Êzîdî agir bi agirî nemrînin. Me hêviya ku rastî hemû hewl bidin xwe ku bi tiştekî tifaqî û tebayî û ku dilê ti kesî jê nemînê û dilê ti kesî ji hev nemînê ev tişt hal bibe. Ji bo me gelek serpêhatiyê giran bi ser serê Êzîdiya dihatina û Êzîdiya pirsgirêkê xwe û serpêhatiyê giran hemû tişt di nava xwe de hal kirine. Ez wê hêvîdar im ku Êzîdî karibin vê jî di nava xwe de hal bikin. Ez wê hêvîdar im ku layanê Êzîdî têkilê xwe zûtirî bi hev rdeynin û ji bo xêra Êzidatiyê çi bê wa gava bavêjin. Sebebê nerazîbûna me ew e ku destpêka projeya ku li danîna Bavê Şêx ne rast hatiye danîn. Bavê Şêx ne vî şiklî tê danîn. Bavê Şêx bi hewldana hemû rûspiyê me ê mezinê eşîra û civata ruhanî û çêlegirê Êzîdî ê tê danîn ricildînê me. Ji ber ku gereka razîbûna wan li ser hebe û ew qirarê bidin ki bavê şêx a. Car heye ku bavê şêx yek a, qirara zêde ji bo yekî tê danîn bes wextê ku bû dido û sisê mecbûr bi şikilkî demokrasî dîtina van Êzîdiya bên standin. Wextê ku em bala xwe bidinê roja şembûyê ku hinek Êzîdî rûspiyê Êzîdiya hinek muxtarê gunda li qaakê li Dihok hazir bûn û ew mezinê eşîra û rûspiyê me ê Çiyayê Şingalê ku zehmetiya bêtir dîtîn û ku fermanê li ser wan û ku îro hê jî di nav fermankê de ne hatine ber devê wê qaê Ew qaha her ew qaha ne rast bû ku li wê dê bê kirin ew tişt gereka lalişê bihata kirin ya jî li mala rehmetiyê Mîr Tehsîn Beg li hewşa wî bihata kirin ev tişt. Ne bi çûna qaakê li Dihokê. Ji ber wê jî me dît destpêka vê prosesê ne tiştekî rast bû û û her ser hemû tiştî ku ew kes mecbûr kirin ew kesê ku mihaş ji aliyê dewletê stînin û ji nanê xwe tirsan, ji xwe nikarîbûn bêjin û dîtina wan li ber çavar derbas nebû. Heta dîtina civata ruhanî bi xwe jî li ber çavar derbas nebû. Hazim weke mîr xwe li ser wan ferz kir. Danîna mîr bi xwe jî ne rast hat kirin. Ser xwe ser wê civata ruhanî ferz kir. Di behweriya me de civata ruhanî bi hev re qirara stînê. Ne gorabê mîr xwe ser wan ferz bike ya jî ew xwe ser mîr ferz bikin. Gereka bi hev re qirar bistanda û bi demokrasî. Bi dengê wan guhdarî bikira. Bes ji me diyar e ku ev tişt hemû nehatine kirin. Ev ji ber wê jî cihê Bavê Şêx cihekî girîng e. Em naxwazin ku Êzîdî li ser vê derê, li ser vî cihê girîng, cihê xêrê, cihê tevayiya gela ku bi nêzîkî hev bike û Êzîdiya nêzîkî hev bike ku bêtir Êzîdî dijîtî û dijminayî bikeve nava wan.